پشتیبورینە بترجی دو ساڵان لە بن دەستên تîroristên Daeş û jiyaneka pir zehmet diborandin. Xelkê gundê Faziliye piştî gundê wan hatiye rezgarkirin ji laya Pêşmergeyên Kurdistanê keyfxweşiya xwe dane diyarkirin û dîsan behsa wan salên di nav destên Daeş da kirin. Arwesa şendekî melbendê heftê neynê Serokatiya heval halo pencewînî seredane evê deverê kirin û geriyanek di nav da kir. تأثير هميت تشتهبون يعني هميت تأثير بون دبي كرازك قود بيت ردين بيلي زقارة نخوي جندر نتشيت دكان ساعات هاش دبي قبات كات وقريان نبي وعالم نبي يعني نابي دون نفر لبال يقدانشين وممنوع بي وتعذيب عالم يندبر تعذيب يندكرت بيشتي من تعذيب ينكرت نهروج من يان تعذيب كرزور هذا جيجي ليدانه Di demekî de ku gundê Fazilî hate dagirkin ji laya Daeş ve malên kadr û endamên partên siyasî yên Kurdistanê ji navbirin û heloşandin. Wekû ev kadrê êketî dibêjin û behsê diketin ku êkê ji wan kadrên êketî malayî hatiye peqandin. داعش زەرێکی زۆری کردیە بەو خەڵکەی بەتایبەت لە کادر و لایەنگەرانی حەزبەکانی کوردی ئێرە من بخۆم کارگیری مەڵبەندی مووسڵم ئێستاش ئێوە دەبینم بە چاوی خۆتان ئەیە خانیەکەی خۆمبی خانیە منیان ڕوخان بە TNT داعش زوڵمی ئەو خەڵکی کرد داعش زۆر زەرری بە خەڵکی کرد ئێستاشە من پێتان دەلێم ئەی خانیان بە قوربانی یەکەتی نیشتمانی کوردستانی بی و بە قوربانی پێشمەرگە یەکەتی بی و بە قوربانی مام جەلال و یەکەتی بی Demageryanekê di nav gundên Fazilê de bikeyin dêbdehan tonêla bînî û ev tonêla hûn dibînin êke ji wan tonêlên hatine durustkirin ji layê tîroristên Daeş ve. Belê ku diyar ku ev ji ek ji wan tonêlanin ku ev bijin tîroristên Daeş bi xwe durust kirîn ku ev tonêle jî ku di nava xaniyekî de durust kirîne ku heta şêxanî vî derdkevitin bû çendîn mêteran ji Kûrê dirêje. Divê tonêlê de jî ku diyar yanî hev kêşayîna têda ye. Ev kutonîle jî hatine durustkirin ku dema metirsiyek li ser wan hebetin ku her metirsiyek li ser wan hebetin ji layê pêşmergên Qarmanveyan jî firokên hevpeymaniyan ew di van tunêla de hatin xwe veşartin wekû bêjin da ku jiyana xwe ji metirsiyê qurtar bikin. Lê diyar bû ku gelek metirsî ser jiyana wan hebûye di nava van tunêla de xwe di veşartîne û gelek jî bêjin tunêleka ew Prêk û pêk durust kirîne bixwe û ev tunêla jî çend mêteran pêk hatiye ku di nava wekî min de diyarkin di nava avahiyekê de ku hatiye durustkirin û di avahiyê ev tunêla derdkevitin tişte ciyekî vê derdkevitin. Lê ku diyar ku zêwerezî jî kar kirin ku hatine çûnaxwe kirin. Bitir ji du salan xelkê gundê Faziliyê di nav êş û azarekê de jiyan ew jê di nav destên tîroristên Daeş de. Lê piştî ev devera hatiye rizgarkirin xelkê devera Faziliyê jî bi şadbûna pêşmergehî gelek keyfxweş bûn. Dîsan ew jî dane diyarkirin ku niha wekû çawa yêkiş cehennemê bête nav biheştê de. Ekrem Derviş, Kanalê Badînan Saat. Gundê Faziliyê.